Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku berê min gudarî dike silav û bereket û rehmeta Xwedê Teala li ser me wel hemî Müslümana be. Her wisa Xwedê Teala rêya hidayet û îmanê têke para hemû însaniyetê ku musteheqê rehma Xwedê bibe ji ezabê cehennemê xilas bibe. Gelî bawermendê bi rûmet ez dixwazim li ser mijarekî gelekî girîng li rojevê de heye û gelek însan behsa wê dikin bi awakî ilmî hem jî bi awakî dînî bi du awa ez ê behs bikim. Hin kesê sosyalîst, layık û sekûler derketine pirî em bê dibin erzûyê nefs û şeytanê xwe da manin dibe çima mêrekî dikare bi şar jenara bizewce çima jinekî nikare bi ji mêrekî zêdetir ra bizewce divê di İslamê de ji bo jina heq û hiqûq û mafê jina tune ye. Ev mêrekî bi çar jinar an jî du jinar an jî ji jinekî zêdetir ra dizewce ev tê wê manayê ku mafekî jina ra tune di İslamê de İslamê maf nedaye jina. Me xwaz îro em di bersiva van kesê xwe gelekî aqilmend û zana dizanin û nizanin çi qas dînamît kirine bin müessesa zewacê û em bibên hîmên dendikê civakê ku malbat e ku çi qas dixwazin malbata şev perçe bikin hîna bi wê xereseta xwe nizanin ku çi bombe kirine binê van em bibê dendikê evê civakê em bibê malbat dendikê malbatê malbat jî civak ji malbatan pêk tê dixwazim malbata tune bike giva malbat tune bibe em bê civak jî tune dibe cina civak jî bêaxlaq dibe bi vê nexweşiya xwe nizanim. Gelî bawermenda Xwedê Teala di Sûreyê Nîsa di ayeta Sûreyê Nîsa di ayeta sisiya da behs dikir belê di ayeta Sûreyê Nîsa di ayeta sisiya da behs dikir dibêje mêrekî dikare jinekî du jin sê jin heta çara bike lê bi şertê ku edalet hebe şertê ku edalet hebe gava tu bizanim tu nav jinê xwe da bêedaletiyê dike divê ji tu ji jinekî zêdetir ne zewcî an jî em bivê xizmetkarê we hebe di beriya dema İslam hat li cem her kesî cariyê hebû Xwedê Teala divê gava hûn nikare bi jinê azad ra bizewcî hûn nikare mehra wan bidin ew cariyê ku bin destê we dayê ew xizmetkarê we wan nikah bike. Eva yek ji fermanê Xwedê Tealê gava em fermanê Xwedê pêk dînin em li hikmeta mêze nakin em li ferziyata mêze dikin gava em li sebeba û hikmeta bigerin wê çaxê sidqê safî xulqê safî samîmiyet di İslamiyê de çê nave. İslamiyet ew ku tişkî ji xulqê safî ji sidqê safî bike. Xulqê safî û sidqê safî ew e ku Xwedê Teala gotiye pêş wext dimêj ferz em pêş wexta dike. Xwedê gotiye goştê xinzîr heram e em divê heram e. Xwedê gotiye mehekê rojî bigire em rojî digirin. Yani em ji bo fermanên Xwedê ji bo ku ferz em dike. Lê gava em sebebî bizan bi hikmetê wî bizan min hê çêtir hê baştir hê qençtir em li dîn û pêdiviyên dîn û em bibêjin hikmetê dîn bizanibin em hê bi hikmet bi eşq û bi şewq li dîn germ dibe em hê dîn baştir em ferziyetê Xwedê pêk dînin tê. Bala xwe bide gava hûn li Wezareta Tenduristî a Tirkiye mêzeke her wisa aliman li Avrupa û li welatê ku xelkê wan Müslümanin lêkolîn kirine ew welatê ku jina difiroşe em bê heşa fihuşxane an jî em bê bi zimanê gel kerxane li wan dera lêkolîn kirin çûne li wan müessesa lêkolîn kirine ji berpirsê wan pirsîn her wisa hûn bixwe jî dikare li Wezareta Tenduristî yan Sağlık Bakanlığa Tirkiye hûn dikare bixwe jî mêze bikin çi şert û şurût daniye ban wan kesê ku jina difiroşin çi şertê wan heye. Di wan derada di wan rapora da gamero mêze dike ew kesê ku jina difiroşe divê mecbûr ji wan jinê ku di fihuşxana da dixebitin bi mêrê cihê cihê ra radizin têkiliyê cinsî dikin divê ji mehê carekî axir heftê carekî ewa wan çi peryoda wan ez nizanim min dema wan çi di wan dema de her doktor meane bibe ku gelo eceba di rihma wan da nexweşî heyî tuneyê nexweşî zuhrevî heyî û hewza nexweşî di biriyê cinsî çê dibe wana kontrol dikin.
evaya her wisa Alman li Avrupa ile kolin kiri û her wisa li welatê xelkê û Müslüman ile kolin kirin şunu vandira pirsîne sedem çi ku hûn jinê ku hûn jina difroşin hûn kontrol dikin lawra divê gava cihê mêr çû nivîna jina bi jinekî re raza çend mêra ava mêra ke di rehma jina efûk yani dîstamê da şeriat da şer tune ji bo meseleka şer'î divê em vekirî qise bikin wê demê dibêje di rehma jina da nexweşî peyda dibe wê demê em ê mêrê cihê dikare ji hev nexweşî bigire nexweşî ji ava mêra derdikeve eğer em bê însanekî jinekî wî hebe em bê însanekî em bê jinekî bi mêrekê re zewjî be tu carî nare doktor xwe kontrol nakin heta viya jî dipirsin divê çima hûn van jina diviter kontrolê divê dewra nexweşî peyda dibe divê başin hûn qe weqe jina we weqe jina xwe birî doktor yani jina we hey belê weqe jina xwe ji bo ku hûn têkiliyê cinsî dike pêra dike we birî doktor kontrol kirî pêjîş kontrol kirî gotik ro acaba diviya da nexweşî hey yan tune divê na eva hikmetê yek ji wî hikmetê ew ku gava meya mêra ava mêra cihê ke di rehma jina ji wî nexweşiya AIDS nexweşî cihê nexweşî zuhrevî nexweşî biriyê cinsî biriyê cinsî çê dibin wê şaxî em nexweşiyeka bulaşıcı ye li dünyayê bela dibe ji bo pêşîr viya bigire rat ve jinên leşfiroş ew kesê ku jina difroşe leş difroşe em bê fihuşê dikirinê ew bi awakî sîstematik jina kontrol dike di bin muane doktora derbas dibe gava em bê doktor rapora tenduristiya sîhetê nedibî ew jina nikare bixebite ji ber vîya gelê bawermend hûn dikarin hûn bixwe jî lê mêze bikin ez ji we re adresekî bivêjim li Wezareta Tenduristiyê Sağlık Bakanlığa Tirkiye Google'e binivîsîne genel kadınlar ve genel evlerin tabi olacakları hükümler ve mevzuat. Hûn viya binivîsînin li wan dera derdikeve. Ji ber vê yekê Xwedê Teala her tişt bi hikmet xweqandiye. Yek navê xwe dal el Hakîme. Xwedê Teala çi ji kura çi lazim e bi hikmet û bi zanebûn xweqandiye. Xwedê Teala dizane di vücuda me da ji nefsa me ra çi lazim e hem awayî dunyewî hem awayî uxrewî. Çi pêwîst e hewcedariya me bi çi hey Xwedê Teala dünya wisa xweqandiye wisa bo me dîzayn kiriye. Ji ber wê ev eqlê me bi sînor nikare zanîna Xwedê ya bi sînor em bibêjin şîrove bike. Hinî însan rabûne bi eqlê xwe kêm, bi dîtina xwe kêm, bi nezera xwe kêm, bi bihîstina xwe kêm radise xwe muhakeme bi ilmê xwe dêwa, bi zanîna xwe dêwa, bi xaliqê mutlaq ra dike. Eva jî yek eserê cehaletê, yek jî eserê ehmeqiyê. Xwedê Teala dizanî bû ku dizane em bivê gava mêr ji mêrekî zêdetir însan çû cem jina jê nexweşî peyda dibe. O ji ber wî jî Xwedê Teala heram kiriye. Îro 100 sal 50 sal çi xwase nizanim dünya tibba dünyayê ilmê müsbet li ser viya lêkolîn kirî nexweşî derdikeve. Ji ber wê gelê însanê nezan, gelê însanê cahil, gelê însanê ku bûne ebdalê nefs û şeytana xwe nefs û şeytanên xwe eqlê xwe bi sînor zanîna xwe bi sînor ya bi Xwedê re muqayese nekin hûn jî gunenin ji ber ku em bibêjin Rebbil Alemîn çi lazim e ew ji bo me xweqandiye. Tu tiştekî bê hikmet nekiriye. Vê jî ew kesê ku divê çima jinekî bi çend mêra ra nikare bizewce gelo acaba hûn çend jinê we hene? An jî ew jinê ku dibêje an ji xêrî jina we hûn bi çend jina ra dimînin? An jî em bê ew jinê ku divê İslamê de hukm tune çim mafê jina tune çima mêrekî dikare bi çend jina ra bizewce çima jinê nikare bi çend mêra ra bizewce gelo çend mêrê we hene? Ji xêrî mêrê we acaba hûn çend dostê we henin? Yani bana taban tiştê ku em navê îla henin ev kesê ku gava vê bîro baweriya hanê diparêze dême di vir da jî mahirin zananin vê tiştê hanê dikin ku em bibêjin rabise xwe hember İslamê van tişta derdikeve hember İslamê derdikeve van tişta dibêjin ber vê ki tiştê ku Xwedê Teala dayê jina mafê ku Xwedê Teala dayê jina tu sistemê
tu kanuni, tu nizami, tu devleti, tu velati iroji nedajina. İroji nedajina. Ez ve iddia dikim ve dikarım herkese ra münakışe bikim. Tişta ku hürriyeta ku Xwedê Teala dayijina. Tu velateki, tu sistemeki, tu devleteki ana modern jî nedajina. Lê mixabin ji ber ku em kêm behsa heq û hiqûqê jina di İslamê de dikin, an jî em awakî İslamê gotî şekl û şêweyek ku İslamê gotî em behs nakin, an jî em bê elimdariya me û bê besîretiya me û bê dîtina me ku em ji ilmê İslamê me fehm nekirî, em besîr û zana û alim nebûne, me nikarîbû şîrove em bivê şîrove ku daha xwasirê me dike bikira, belkî ilmê misbetî napêja neşî werhasîlê kelam, divê em vî bizanibe heq û hiqûqê Xwedê Teala dayijîna, tu kesekê nedayijîna. Heta carek din, vî min dixîr û xweşî da. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.